Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana dibe yek çû hecê, dibe Kabe tewaf dikir, meyzan nigê wî li tiştekî ket. Li ber xwe meyzan gova kîsikeka. Dibe raşte wî kîsikî û tewafa xwe temam kir, dûv re meyzan got nava wî kîsikî de hezar heb zêr heye. Şeytanê wî jê re got gola nesîbê te hate ber devê te, perê te tune bûn, tu mexdûr bûyî, tu muhtac bûyî, wa te ji xwe re hezar zêr dît. Xwediyê wa jî ne bellî ye, têxe berîka xwe û ji xwe re qulanmîş bike. Ema hatiye hecê dilê wî jî wasewas bû, goya ev belkî perê hinek însanan e, ji wa ketine, ez wî pereyî bibim, ê wê Xwedê çawa heca min ji min qebûl kê? Wilo di dilî bû. Yanî eceba ez vî pereyî bîldirmîşî wê derê bikim ez bê wela vam dîtiye an ez ji xwe re bibim? Dibê di wê kêlîkê de meyzan gowaye li metaf alanî ew ciyê ku tewaf tê de tê kirin, zilamek dibakê dibê ji bo Xwedê hezar zêrê min di kîsikekî de bûn ji min ketin, eceba kesekî ji we dîtiye an nedîtiye? Dibê çend care wilo tekrar kir, dibê vîna deyî nekir. Dûv re dibê ku Xwedê ji we razî bê, kî zêrêm dîtibê, ez ê 30 zêrî hediye oleraq dimê de. Vije dibê vîna ku heyra ez hatime hecê, ez xwe nexime guneha de, bakire mêrik ku were zêrê te li ba min in. Je dibê mêrik ji wî kîsikî derxist 30 zêr dayê de. Dibê raşte wî 30 zêrî û werhasî vegereha qûnaxa xwe, îje beriya ku mesela ji Mekkehê ayrılmîş bibê, gola ka ez ê ji xwe re kolekî pê kirim. 30 zêrê wî heye ya, berê kole hebûn, berê eynî çawa vêga em çin firaxa ji xwe re dikirin, ciyê ku kole lê têne firotin, mesela ê zilam, ê pîrek, yanî xelkê diçû wa dikirî, Je dibê ew jî çû kole pazarî, got wela ez ê kî kirim carê ez çime nav erda, ez mesela paleyiyê dikim, ez coht dikim, da alî min bike ez ê vî 30 zêrî değerlendirmîş kim. Je dibê çû ji xwe re li pazarê kolekî wilo genc, xweşik, quwetlî ji xwe re dît û bi 30 zêrî ji xwe re kirî. Vije dibê wî anî qûnaxê, dibê sê çar roje dî jî li Mekkehê man, dibê ji meyîzan ku hinek hatine devê dêriyê wî. Selamu aleykum aleykumselam go ma bira ti kolê xwe nafiroşê? Go xêr e çima yanî herin ji xwe re ji pazarê bikirin, hûn çima kolê min dipirsin? Ê go wela kêfa me ji kolê te re tê, me dîtiye em dixwazin ku kolê te bikirin. Vije dibê hingî wa roja baş dewranmişî wî koleyî dibû, yanî digot tu jî weke birayê min î, erê tu xulamê min î, tu koleyê min î, ema bê heq û hiqûqê te çi ye, ez ê dime te, ez tedêl te nakim, ez misilman im, ez naxwazim ku yanî tedel te bibê. Vije dibê kêfa wî koleyî jî zehf ji xwediyê wî re hat, dibê Gotiye de gomezê vana dixwazin te bikirin, ma ez te bifiroşim. Vije dibê devê xwe xiste ber guhê xwediyê xwe, got vêga tişkî te re bêjim, got ez ne kole me. Got ev zilamê ha, got eskerê bavê min in. Got bavê min padîşahê filan derê ye, padîşahê filan derê ye, got wî û padîşahekî dî herb kir, got ez herbê de esîr ketim. Got ji bo ku bavê min pê biêşê ez anîme vî welatî kole olaraq firotim. Got evana tu çiqa pere ji wa bixwazê wê dine te. Got kêmî 50,000 zêr min nefiroşa. 50,000 zêr. Bi 30 zêrî kiriye bi 50,000 altın. Yanî 50,000 zêr got min bifiroşe wê min kirin. Got nalo got tu ji biyan bike. Dibê gote wa ku wela min nedifirot lê madem kî hûn hatine devê dêriyê min hûn 50,000 zêr bidine min ez ê firoşim. Ê got heyra got kolekek 20 weraqe ye, 30 weraqe ye, yanî 50,000 zêr gelek e. Ê wela got tîcaret e, li hesabê we werê hûn ê bikirin, li hesabê we nê hûn nakirin. Bi vana çûn û hatin 50,000 zêr bi xwe re anîn û dane mêrik. Wî jî ew kole teslîmî wa kir, yanî gotina kole rast bû, raşte 50,000 zêr. Yanî 30 zêrê wî bû 50,000. Vije dibê heca xwe xilas kir, hate Bexdadê, hate memleketê xwe, li wê dê bi dest tîcaretê kir, zengîn bû, halî wî xweş bû. Ji hineka jê re got ku heyra me jê tu bekar î, hê tu nezewicî, ji xwe re bizewice, yeke xwe bêne. Ê got heyra hê qismet çê nebûye, ka ez ê kê ênim? Got vêga em ji te re bêjin ku li Bexdadê tucarekî zehf mezin heye, rehmet kiriye. Ama keçeke wî hingî xweşik heye û malê bavê wê jî tev jê re maye. Got ku qîma xwe bi te bênê, hem wê malê wê jî ji te re mênê û hem jî hûn ê ji xwe re ji zewicin. Got wî jî got temam ka em herin, dibê bi darî hev ketin, dibê hevdî ecibandin, dibê pîrekê wextê çeyîzê xwe ji malê anî, sandiq sandiq çeyîz anîn, Dibê ew firaxê xwe derxistin wî jî alî dikir, dibê sandiqek tijî zêr bû. Hemi kîsik kîsik bûn, dibê mêrik li wa meyzan got tev her kîsikekî hezar heb zêr tê de heye. Bije dibê li wa meyzan yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş meyzan kîsikek ji wana jî li serê ya sikê dibê 970 zêr. 970. Gote pîreka xwe ku ez meyzênim ev kîskê te zêra heme hezar hezar in ema di vî kîskî de 970 zêr heye. Çima wilo ya? Got wela bavê min çûbû hecê got li hecê perê xwe winda kirin. Îje dibê ji xelkê re golan perê xwe winda kirine. Werhasilî dibê camêrekî ew pere teslîmî wî kirin gola min dîtiye, bavê min ji vî kîskî 30 zêr dabûyê de. Ji ber wilo 30 zêr kêm e. Dûv re hate malê nexweş ket û rehmet kir. Ji ber wilo yanî ji bo ku 30 zêr da wiyê ku ev zêr dîtin, ji ber wilo 30 heb jê kêm e. Dibê zilam beşişî, pîrekê got çima tu beşişî xêr e? Got wela ew zilam ez bûm. Got bavê te perê xwe winda kiribûn, got şeytan kete qelbê min got min got ez ê ji xwe re jî bim, ema el wî erda muqeddes bûm, el wê erda tahir bûm, ez çûbûm got ez bime hecî, min perî gerî danê de wî jî 30 zêr da min û min jî dûv re çû pê kolek kirî, dûv re ew kole kurê padîşahekî derket, bi 50,000 zêr min wî firot û min hate Bexdadê min bi dest tîcaretê kir. Îja dibê ara wa de muhebet zêde bû, kêfa wa bêtir jê re hat, got dêmekî Xwedê em kirine nesîbê hevdî. Îja gelê misilmana Xwedê Eze we Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibêjê, Dibê çiqa canlîkî ser rûyê erdê heye. Çiqa canlîkî ser rûyê erdê heye. Ji însana bigire, ji heywana bigire, ji kêzika bigire, ji kurmika bigire. Yanî çiqa canliyê ser rûyê erdê hene, Xwedê Eze we Celle dibê rizqê wa eydê min e. Xwedê Eze we Celle bi her şiklî rizqê însan ji însan re dişênê. Ema hinek însan rizqê xwe ji heramî qizinc dikin, hinek însan jî rizqê xwe ji helalî qezanmîş dikin. Yanî hinek ji helalî qezanmîş dikin, hinek ji heramî qezanmîş dikin. Vêca wextê misilman zengînî li pêşiya wî hebê, dolemendî li pêşiya wî hebê, ji xwe wê Xwedê diyê de wextê keda wî helal bê. Wê ji xwe dîsa Xwedê diyê de wextê keda wî heram bê. Yanî wê Xwedê Teala wî tiştî xê behra wî ema eceba ew behr ji helal ye ji heram ye. Ji ber wilo însanê misilman gereke daîma tercîha helalî bikê. Nebê wela ez ê bi vî heramî zengîn bim. Wextê ku destê xwe bavêje helalî, wextê di nesîbê wî de hebe wê Xwedê Eze we Celle wî nesîbê wî bereketlendirmîş kê, wê dîse gihê mirada xwe. Carna yil başî wextê ku tê xelk çê milî piyango bilêtî dikirê, tu dibê heram e, nekire, guneh e, dibê xocam belkî ya çiqersa. Rast e, yanî wextê wê bilêtê dikirê, yanî ew însan heye jê re derkevê, heye bîr ande bibê milyonliq, heye zengîn bibê. Ema ew bilêt ji ber ku qumar e, heram e jê re, helbûkî gotibêjê pekî ya va ji min re derket mesela ez bûme milyonliq. Got min nekirîbana ez nebû nedibûme milyonliq. Çawa di 80 milyonî de di milyonekê de şansekî te heye, wextê Xwedê Eze we Celle bixwazê û di rizqê te de hebê, gotê bê xwediyê milyoner tê di nav erdê xwe de meşê tê mezênê nigê te li kevirekî ket, tê mezênê gova kûpekî zêra dûr de ye. Ew çawa îhtîmalek e, ev jî îhtîmalek e. Yanî wextê Xwedê kiribê nesîbê te, ew nesîbê te îlla wê gihê te. Tê meyzênê go carna dewletê bakire hineka go were mesela erdê te ketiye ber barajê de ev qe pere ji te re derketine. Helbûkî ew zilam nizane ku erdê wî li wir e, erdê bavê wî li wir e. Ji pîrike wî ji yeka dûr zemanekî ew erd ser navê maye, tê mêzênê mesela hineka dî ji xwe re qulan mîş dikin, tê mêzênê kete qamulaştirmê de, tê mêzênê dewletê gola xwediyê vî erdî pîrika te bû, were perê xwe ji xwe re bistêne. Evana tev ji ber ku evana rizqê te ne, Xwedê Ezzewecelle wî rizqê te didê te. Ji wilo Xwedê Ezzewecelle her roj em Fatîhê de dixwînin, em bê Elhemdulîllahî Rabbil Alemîn, em bê Ya Rabbî hemd ji te re bê tu Rabbê alemê yî, ew Rabbê ku Rehman e. Yanî Xwedê Ezzewecelle bi rehma xwe, bi wê rehmantiya xwe rizqê hemû mexlûqa dişênê. Nabê ev misilman e, nabê ev kafir e, nabê ev heywan e, nabê ev însan e, bê çiqa mexlûqê ser rûyê erdê hene, Xwedê Ezzewecelle çi dikê, rizqê wa însana dişênê, ew însan li vê dinyayê dixwin divexwin heta ku rehmet dikin. Û Xwedê Rehîm e jî, Xwedê Eze we Celle roja qiyametê li gora emelê me yî dinyayê, eger me ji helalî qizinc kiribê, me di helaliyê de xerc kiribê, îmana me kamil bê, emelê me salih bê, wî çaxî jî Xwedê Eze we Celle ji me re Rehîm e, wê çikê, wê me bê cenneta xwe. Ê ku xerab jî bê, wê wî şênê cehenema xwe, çimkî rehma Xwedê ji însanê qenc re ye. Xwedê Eze we Celle rehmê li însanê qenc dike kengî? Roja qiyametê. Ama li vê dinyayê Xwedê rehman e, rizqê her kesî dişênê, nabê wela ez ê ji vî re zêde dimê ya ji vî re kêm kim û wextê Xwedê Eze we Celle rizqê me ferehî bidê me, ew ji me re îmtîhan e. Gereke ew însan şikrê Xwedê bike, gereke ser xwe ve re neçe, gereke kîbrê neke, ucbê neke, riyayê neke, wesfê xwe bi malê xwe nede, gereke çi bike ji wî nîmetî re şikir bike. Wextê Xwedê Teala feqîriyê jî bidê me, gereke em çi bikin em sebrê bikin, em tehemulê bikin, em zanibin ku ev dinya heyata wê îmtîhan e, Xwedê Eze we Celle me bi feqîriyê îmtîhan kiriye, Em ê di wê feqîriya xwe de belkî em wefat jî bikin, ema wê Xwedê Ezze we Celle mukafata wê feqîriya me li axretê dê me. Ema gereke her misilman ji bo rizqê xwe bişuxilê. Wextê şuxilî jî gereke amaca wî helal bê, bi helalî bişuxilê, Ji ber ku da Xwedê jê razî bibe, çunku wextê bi heramî bişuxilê, wê Xwedê Teala dîse diyê de, ema wê goştê wî heram bê, xwîna wî heram bê, bedena wî heram bê, wî çaxî wextê ku bê Allah, Allah, Allah jî Xwedê Teala jê qebûl nake. Çima? Wextê bedena yekî heram bê, xwîna yekî heram bê, her tiştê yekî heram bê, duayê yekî jî qebûl nabin. Vêca însanê musulman gereke bahweriya wî tam olarak hebe ku rizq li ser Xwedê ye. Xwedê rizqê însana dişênê, ji wilo Xwedê Ezze we Celle dibê zarokê xwe ji bo ji bo xwarinê, ji bo feqîriyê nekujin. Yanî zarokê xwe yetiştirmîş bikin, wa xerc kin, wa bi musulmantî mezin bikin, terbiya îslamê bidine wa, ehlaqê îslamê bidine wa, bere daîma hedefa wa loqma helal bê. Vê de xwe vêje Xwedê Ezze we Celle daîma heta mirinê, heta mirin werê qirikê, Loqma helal bixê nesîbê me, bixê ya zarokê me, bixê zurîyeta me. Xwedê Ezze we Celle me bi heramî îmtîhan nekê. Xwedê Ezze we Celle daîma loqma helal bixê nesîbê me. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me tev de xweş bikê. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rahmetullahî we Berekatuhu.